Li gorî agahiyên ku Dengê Emerîka ji Mala Êzîdiyan, Saziya Mala Êzîdiyan ya Guhdanê dide pêkhata Êzîdî, dibêjin ku 300 malbatên Êzîdî ji herêma Şehbayê berdiderî herêma Cezîreyê bûne. Li gorî amaran dîsa jî 50 malbatên Êzîdî yên ku nikarîbûn xwe bigihînin kerwanên ku ji Şehbayê derketin, ew neçar bûn vegeriyan Efrînê ya ku di jêr kontrola çekdarên opozîsyona Sûriyê de ye ku bi ser Tirkiyê ku piştîvaniya xwe ji Tirkiyê werdigirin. Mala Êzidî dibêje, Êzidî li vir dibêjin, dibêjin ku metirsî ser jiyana wan 50 malbatan heye. Her wiha li gorî amaran 1000 malbatên Êzidî li taxa Şêx Meqsûd li Helebê ew jî hîn li wir mayî û asê mayî û hatiye dorpêçkirin ku Heleb ji aliyê Heyet Tehrîr Eşşam HTŞê hatiye kontrolkirin. Li gorî amaran ku bêtirî 10 kesan heta niha çarenûsa wan nediyar e. Hejmareke tekez heye ku çar Êzîdî ji aliyê êrîşkaran ve ji aliyê bê ku nas bikin, destnîşan bikin Heyet Tehrîr Şam in an çekdarên bi ser opozîsyona Sûriyê de ne, çar Kurdên Êzîdî kuştine. Çîrokên tên gotin pir bi êş in. Dibêjin ku Şengaleke din vê carê li Şehbayê dubare bûye. Li gorî pîlanê ku wan li gundên Êzidiyan li herêma Cezîrê bi taybetî Hesekê, Amûdê û Tirbespiyê wê bi cî bikin, hejmar jî 300 malbat in. Zana Umer, Dengê Emerîka, Hesekê.